Rivîskarê Kurdê mezin Can Dost li Dwaneka taybet de behsa ziman û girêdana pirtûkan bi civakê re kir û got divê pirtûkên girêdayî bi civaka Kurdî ve bi hemî zaravên Kurdî û zimanên cîhanî werne belavkirin. Ji ber diriya pirtûkan ve hizr û ramanên gelê Kurd bi civakên navdewletî re têne naskirin. Ji bo me Kurdan wek milletekî ku têkoşîna me ya ji bo azadiyê hîn bi serî nebûye, xwendin, zanîn tiştekî gelekî girîng e. Milletên zana, milletên ku xwendin di nav wan de gîştî astek bilind, zû bi zû bin dest nabin, zû bi zû nabin qurbana karisatên mezin. Bi kêmanî ji bo me Kurdan zanîna xwendin û nivîsînê pêwîst e. Çi Kurdî be çi zimanê din be. Em niha pêşî vê bibêjin ji ber ku em dixwazin milletê Kurd milletekî ji bêsewadiyê yani ji nexwendinê derkeve bikeve asta zanebûnê û bibe milletekî xwenda. Yani sedî heştê wî nodî wî bin xwenda baş e sedî heştê heta heftê jî tê qebûl kirin. Xwendin û nivîsandina bi Kurdî nasnameya milletê Kurd, nasnameya mirovê Kurd xurt dike. İnsan bê zimanê xwe yani bê rihe. Milletê Kurd niha rast e em rastî çewsandina dijminan bûne. Zimanê me qedexe kirine, zimanê me rê li ber girtine bi gelek her awayî lê ême jî berxwedanek ji bo me lazim e ku em vî zimanî biparêzin. Çawa bav û kalên me ziman bi rêya kilaman, dengbêjiyê, bi rêya axaftina bi Kurdî bi zarokên xwe re parastin. Er ku wacibê me jî em vî zimanî biparêzin vê meşaleya ziman agirdanka zimên destê xwe de hilgirin û teslîmî radestî zarok û neviyên xwe bikin. Pirtûkê min bi gelek zimana derketin. Yani ez karim bibêjim heta niha mesela bi Tirkî, bi Farsî, bi Erebî, bi İtalî, bi İspanî, bi Kurdiya Soranî, bi Kurmancî şeş heft zimana derketine û bi İngilîzî jî. Pir girîng e vaya lazim e yani ji ber ku mesajeke me heye em dixwazin bi romanê xwe ez civaka Kurdî, tarîxa Kurdî tînim zimên gava milletek em bêjin xwendevanekî li İspanya, li Medrîdê, İspan va romana dixwîne nas dike civaka Kurd çi ye? Yan em bêjin xwendevanek li İtalya civaka Kurd nas dike, doza Kurdî nas dike, derd û êşê Kurdan nas dike yani jêre pencereyeke li ser welatê Kurdan û li ser êş û azar û daxwazê Kurdan.